Komîna Film a Rojava ku awsaziyek çandî û hunerî taybet e bi sînema li Rojavayê Kurdistanê û bi hevkariya desteya çand û hunerê li kantona Cizîrê yekemîn mehrecana nîşandana filmên navnetewî li dar dixe. Ev mehrecan wê filmên kurdî û biyanî li navendên çand û hunerê li bajarên Qamişlo, Dêrik û Serêkaniyê ji 13 ta 17 mehê nîşandan bike. Divan rojên festîvalê de Webdahan berhemên sînemayî yên navnetewî û kurdî wê li ser perda spî ji xelkê kantona Cezîrê re were nîşandan. Piraniya filmên ku bên pêşkeşkirin, gelek xelatên sînemayî wergirtine û komîna Film a Rojava dixwaze van berheman û çanda sînemayê ku ew wek erkê wê ye di nav xelkên Rojavayê Kurdistanê de belav bike.